Dem baş şopdarê me yên hêja. Em ê di vê xeleka xwe de li ser pergala darayî bisekirin. Madeya 112. Hevpeymana sîstema darayî çi ye? Sîstema darayî di Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê de ye. A. Bûdceya giştî. Ew plansaziyeke darayî ye, ji bo demeke diyarkirî ye. Di vê demê de çarçoveyên rêveçûna xebatên zelal dike. Xwe dispêre dahûteyên giştî yên texmînkirî ku Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê bi dest bixe û mesrefên giştî yê ku divê di saleke darayî de pêş de werin xerckirin ew jî li gor vê yekê ye. Ya yekem, Meclisa Kantonê bi hevkariya meclisên şaredarî, bajar û meclisên rêveber di kantonê de bûdceya giştî ya kantonê amade dikin ku Meclisa Gelan a Kantonê wê erê dike. Ya duyem, Meclisa Gelan a Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hevkariya meclisên kantona û Meclisa Rêveber a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Meclisa Edaleta û Meclisa Jinê bûdceya giştî amade dike û Meclisa Gelan a Demokratîk wê erê dike. Ya sêyem, di dema amadekirina bûdceyên giştî de, divê rêjeya nifûsa her kantonekê, rûbera wê û pêdiviyê her kantonekê, rewşa taybet a her kantonekê û qaseyên alîkariyên ku jê re tê pêşkêşkirin di ber çavan de were derbaskirin. Ya çaran, bûdceya giştî ya Meclisa Edaletê ya Bakur-Rojhilatê Sûriyê bi hevkariya meclisên edaletê yên bajar û kantonê tên amadekirin da ku tevlî bûdceya giştî bibe û Meclisa Gelan a Demokratîk wê erê bike. Be. Buroya Dirav û Diravdanê Navendî saziyeke pêşeyî ya serbixwe ye ji hêla Meclisên Gelan a Demokratîk bi peşdariya Meclisê Kantona ve tê sazkirin. Ew li ber Meclisa Gelan a Demokratîk berpirsyar e. Ne girêdayî tu saziyeke siyasî ye, ew sîstemeke aktîf û ewle ya diravdayîna darayî ye. Gerenteyên hêzên kirîn û dan û sendina darayî ye ji bo sîstemeke bi kêrhatî û aram a bankê ye. Sîstema darayî aboriya civakî diparêze û teşwîq dike. Hevserokatiya Buro ji hêla Meclisa Rêveber a Bakur Rojhilatê Sûriyê ve tê pêşinyarkirin û ji hêla Meclisa Gelan a Demokratîk ve bi rêjeya du ji sê paran ên giştî endam tên erêkirin. Eger hejmara endaman bi qasî tê xwestin nebe, hingî dengdan bi rêjeya 50 komî yek pêk tê. Ev yek bi qanûnekê tê birêxistinkirin. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.